اف 15 روژن دوری مال و گوندê xwe ketiye û parastina zeviyên genim dike. Şêrgo Xalid ji gundê Girsor e. Bi destpêka dema paleyê re berê xwedaya nav zeviyan. Ji bo rêgirtina wan ji agir û şewatê demijmêrên dirêj radweste. Yani gavakın bir kariyerine bin ve işe mekir ki zahmet. Em kariye xwe radibin anaka em jî û millet jî alî kariye mer dikin û em derdkevin em harsiya bazada dikin em jî hevalê xwe jî yani bi rastî karê me gelkî xweş e. Çima em harsiya bazada dikin em nahêlin tiştek şê bibe. Şêrgo yek ji endamên hêzên cewherî ye ango hêzên parastina civakî. Got ev hêzeke sivîl e ji neştecihên deverê pêk tê. Hêzên cewherî her sal erka parastina zeviyan hilgirtiye ser milê xwe û bi grûpên rêxistinkirî û biçûk derdikevin nûbedariyê. Li gorî berpirsên hêzên cewherî ji bo rûbirûbûna her pirsgirêkekê ew di amadebaşiyê de ne. دالية مجيكي وكيزي باراستنا جواكيش خو دحمة قطاع إقامة شلوده دحمة عالي دي باراستنا هي وك دورية بشن لسر مطورانه بشن بسيارانه بشن ثابتن بشن لسر تبانه يعني دحمة عالي دي ما خست جاب جواكايا بنياوي تحتية أبورياوينا بي باراستن Heyanaha tu bu yerên agirên mezin li herêmê çênebûne. Hebûna hêzên parastinê dilê xwediyê zevî û patozan xweş kiriye. Xwediyê patozan dibêjin got divê hemû tîmên agirkujê amade bin û ev parastin berdewam bike heya dawiya mûsimê îsal. Parastin wilo bimîne gelkî baş e. Hîn jî zêdetir bikin hîn çêtir e. û itfaî hebin baş e. itfaî ji dervê beled hebin, net beled debin. Wextê itfaî beled debin heya agir çê bar şteqin heya ji beled derdikevin wext gelek dere. وقت اجدري بلد من جي وانال اجدري بلد من بيشتغل ياكل مثلا ريا عمودي بي يقلاليه ريا حسكي بي يقلاليه قرباوي بي وهي تشيتر Hêzên ewlekariya hindirîn asayişê duê salê de 22 kes yên tawanbar bi şewitandina zeviyan girtin û dan dadgehê. Li gorî jêderekê nava ewlekariyê de got ew kesên girtî bi grûpên çekdar yên Tirkiye ve girêdayî bûn. Her wisa hin kes ji wan jî bi milîsên bi ser rejîma Sûriyê de girêdayî ne. Ji bilî kesên got agir bi zeviyan dixin şewatên ji ber sedemên xwezayî jî hene. Ji wê demê de her dema palaya zeviyan rêveberiya xweser û cotkar di amadebaşiya rêgirtina berşewitandina zeviyan de ne. Zana Umer dengê Amerîka gundewarê Hesekê.